بله تماشاوانین هیچا هلبجارتنین ترکیه هین چهارمه جیرمانه بس درaya گشتیا ترکیه ده هر وها یا باکوری کردستانی ده مجارا هلبجارتنین شارداریان بوی مجارا سرکه. ام در باسی دیاربکر دوینجی گری سروکی کمالیا شورشگر و دموکراتین کرد عبدالهای okumuş میوانی منه سلاو بوده که عبدالهای که عبدالهای سلاو برزباتو که عبدالهای هلبجارتنین گلانی تین بیراته کردان گلک رخ نکرن لهلبجارتنین گلانی ده حلوستی کردان گلو دوی هلبجارتنی ده تو باورد که اتفاقا کردی کوپی کوره باندورا خوی ارینی لسر هلبجارتنین شارداریان ده بگمان هیوی و گمان جیل سرویه کتن هیوی هنه جبر کو وکا کته بیراوه جید هلبجارتنه گلانه دا HDP siyaseteki usameşand ku dugotin ku li hereme yani li bajarên Kurdistanê karkirin û li bajarên Türkiye jî bi taybet jî bajarên mezin jî ji bo hundakirina desthilatdariya Türkiye stratejiyekî wisa dabûn berxwe. Lê piştî hilbijartinê ev hem di hundirê HDP'ye da hem di nav Kurdên Bakur'da bû xalekî nîqaşê û li ser vêya gelek nîqaş hatin kirin, rexne hatin kirin, pêşniyarî hatin kirin. Ji ber vêya niha HDP'yê jî vê yekê piştî hilbijartinê dî ku ev yek ji wan re nebû destkeftinek. Ji ber ku li Stenbol û bajarê mezin, li Stenbol û wekî İstanbul, Ankara, Antalya, Edene, Mersin bi desthilatdariya AKP û MHP dan hunda kirin. Bes AKP û MHP desthilatdariya gelemperiya Türkiye jî îja li wan hat xezebê hemî şaredariyên ku kar kiribûn bi qeyûma ji wan stendin. Ji ber vê yekê jî ya beriya vêya jî ji ber vê yekê jî niha stratejiyekî piştî wan wê hilbijartinê ew nîqaş û rexneyên ku hatin kirin ez bawerim vana jî viya hinkî dam ciddî girtin û di nav xwe de jî nîqaş kirin û niha stratejiya wan ew e ku desthilatdarî kîjan kezin kar dike li Stenbolê Ankarê desthilatdarî kar dike muhalefet kar dike pir wê paxav em ê paxav li gor daxuyaniyê wan em paxav bûyî nakin hedefa wanê herî girîng niha wisa xuya ye ku em ê karibin çawa şaredariyên herêmê ku em kar dikin em ê çawa karibin di destê xwe da bihêlin. Bê qeyûm em ê çawa karibin bimeşînin niha stratejiyekî wisa dimeşînin. Birêz okumuş yani gelek zelal işte bipirsin. Ji cihê ku hedef aliyên Kurdî bi çapgirên marjinalê Tirk re tifaqê bikin. Tifaqeke Kurdî ku navenda Kurdî, îrada Kurdî destnîşan bike. Ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo Kurdên li Tirkiye jî ne baştir e? Bêguman daxwaz û hêviyên Kurdên Bakur ji HDP'ye ev e. Lê weka ku tê zanîn ev demek dirêj e ji mêj da bi çepgirên Türkî marjinal re tifaqa dimeşînin û ev ya jî xalekî nîqaşê û rexneyên herî girîng e û ev ya niha hedef jî di nav xwe da vê yekê gelek nîqaş dike û li gorî daxuyaniya wan dibêjin ku em ê siyasetekî Kurdî zêdetir Kurdî bidin berxwe. Lê ew ê çi qas bidin berxwe ew ya jî em ê pêşe rojê da bibînin. Başa kekê Abdulhay niha hilbijartinan re hîn çar mehmane. Wext çi heye gelo hazirî ji aliyê dedeka deve jî partiyên din ên Kurdistanî ve jî ji bo nêzîgahiyekê li ser erdê tê kirin. Niha weka ku tê zanîn di hilbijartina da Herêma Kurdistanê bi tifaqên rêxistin û partiyên Kurda re bi tifaq dihat meşandin tevî HDP ve. Lê vê carê wisa xuya ye ku hedef bi rêxistinên Kurdî re ew ê tifaqekî nemeşîne awê ku xuya ye li gor daxuyaniyê wan
ev çend mehel gorda xuyaniye de hilbijartina şaredariye de ya heremi da ev kadroyun xwe yên HDP di şaredariya da berendam wekî berendam derxin û stratejiya wan di Kurdistanê wek ittifaqekî neykirin xuya dike. Baş birêz amadekariyên rêxistinên Kurda wekî Hakparê ew jî biryar dane ku Hakpar beşdarî hilbijartina herêmî bibe û bi rêxistinên dinê re hevdîtina dimeşînin lê hêna encamekî ku meriv bêje ew ê divê encamê û divê şêwazê bimeşin hê tiştekî wisa zelal derneketiye holê. Birêze ku tu zanît peywendiyê me weka Kurdistan 24 jî li gel gelek aliyan li Bakurê Kurdistanê û bi awayekî gelek berfereh jî dixwazim ji te re bêjim dibêjin divê vê carê kesê ku Kurdî nizanibin kesê ku Kurdî nizanibin ne Kurd û Kurdistanî bin li Bakurê Kurdistanê bila nebin namzetê şaredariyan. Yani ev yek wekî mercekî wekî xalekê danîne. Dîtina ve wekî dedeke de jî vê derbarê de ger bigirin. Bêguman di hilbijartinên çûyî de jî ji bo parlamentoyê jî di berendamên Kurdistanê diviya bû û vê yekê me wê çaxê jî dida pêşiya wan ku divê ku yên ku tu bişînî parlamentoyê jî bi Kurdî dikaribe di parlamentoyê da di platformên navnetewî da bikaribe bi Kurdî jî xwe îfade bike. Lê di şaredariya da ji xwe divê ku krîterekî mecburî be ku kesekî ku bi Kurdî nizanibe an nikaribe bi Kurdî xwe îfade bike û têkiliyê xwe û nişteciyên xwe bajarvaniyên xwe li navçeya li bajara nikaribe têkiliyê xwe û karê xwe bi Kurdî bimeşîne ji xwe divê ku ew kes nebin berendam çiqas şareza jî dibin çiqas zana û têr û tije jî bibin û çiqas bi qabiliyet bin jî carekî şertê yekem divê ku şaredarên ku Kurdistanê şaredarî bikin divê ku bi Kurdî zanibe ku bi Kurdara têkiliyê xwe bi Kurdî bimeşîne. Niha kekê vê yekê ev ji berê da diparêzin di hilbijartinê çûyî da jî me vê yekê nîqaş dikir û me vê pêşniyarî dida pêşiya wan bes bi qasî ku meriv dixwest encam jê bigire bi rastî me wê encamê negirt. Kek Abdulhay niha mijarek û heta niha li Bakurê Kurdistanê hatiye jiyandin de hilbijartinan de. Mesela tu xelkê Diyarbekirê, ez xelkê Nisêbînê me. Mesela yekî ji wîran şehrê bênim bikine namzetê şaredariya Nisêbîn. Yekî ji eştere bêjim Qarsê bênim bikin namzetê Diyarbekirê. Gora baweriya te ev yek çend rast e û li ser erdê jî çi encamên negatif dide. Divê mirov çawa bike kekê Abdulhay. Kerem ke dîtina te verbik. Ger meriv bi çavê têkoşîna gel gava lêbinê re ev tişt meriv dikare tiştekî xwezayî bibîne. Yekî ji wêran şehrê bê li Nisêbînê bibe şaredar, an ji Diyarbekir biçe li Wanê bibe şaredar. Bes hinek mêzênên civakê hene. Divê ku daxwazên civakê pir baş bê tehlîl kirin, olgorî wî biryar bêstendin. Ev yek gelek zelal e ku li Bakur çend cara berendamên şaredarên Diyarbekir bixwe gava ne Diyarbekirî bûna civaka Diyarbekir her çiqas dengê xwe dabê jî alîkarî dabê jî pê dabe karkirin jî li gor berendamên berê Diyarbekirî dengê xwe xistibû xwarê. Wek numuneyek ez bêjim dema ku Osman Baydemir berendamê şaredariya meziniya Diyarbekir bû ji dora seriya sedî şêst û tiştekî deng stendibû. Lê piştî wî ya Elazığ Gülten Qişanek gava kirin berendam Diyarbekirya vê peyamê jî dawan gotin ku em ê dîsa bû we bidin kar kirin lê me dixwest ku yekî Diyarbekirî be wê çaxê ji sedî şêst û nizanim şêst û pênc şêst û şeş deng stendibû Osman Baydemir Gülten stend ji sedî pêncî û pênc. Yani bi qasî ji sedî deh dengê wê ket.
Yani eviya jî gelek zelale ku wekî ku we got divê ku kesên ku bibe berendamên şaredariyê divê ku hem welatiyê wî baş e hem bajariyê wê ya an ji wê navçeyê be an ji wî bajarî be. Ev civatê zêdetir motive dike. Belê bihêviya got Kurd yekdest bin û bi wekî navendeka Kurdî di hilbijartinên şaredariyan de beşdariyê bikin. Spas bi rêz Abdulahî Okumuj Diyarbekir gelin.